Dem baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Eger hîn wênê li piştê bînin, dişnîka diyar keyin ka babetê evê xelekê dê çi bîtin. Pitiriya caran dema yana Zaxo û yana Dihokê yariyê digel êk dikin, du mohîka yariyê dibîte şer. Yan jî dibêjîn arîşe çêdibin navbera herduka de. Erê bûçî gelek şimêje ye û ta nûke jî, ta berî demekî jî her dema yarî di navbera wan de bihête kirin, dibîte arîşe. Ev rûke em li Zaxoyê ne û vê pirsiyara henê dê ji xelkê Zaxo keyin. Bûçî dema yarî di navbera yana Dihok û yana Zaxo de tête kirin, arîşe peyda dibin. Digel me bin. Cara em çûyên got nasî Duhokî abîn. Sîcit kene? Duhokî abîn. Tamam. Spas bo te. Ser çawa. Tu başî ma? Halete? Ya hela ve sehla. Şime te gul arîşe Duhok û Zaxo boy mane? Belê ya. Bu çi ya hene? Xwedî eger her duş xeletî ye. Beşî meselen çi ferq nîne çi Duhok be çi Zaxo be. Em her birayê dikin her Kurd in. Bes xeletî cihîlan in. Cihîlan her dê xeletî dan hebin. Û ev tiştekî gelekî kevn e mane? Xwedî teqrîben ev şeş neh deh sal e teqrîben ev tişte wisa wa heye. Xwedî daxwaz ji her du welat dikin ev tişte nemînit. Bû me çunku ferqa me ye çi Duhok be çi Zaxo be em her her du yek birane wek milet in. Ser serê min xalo çawan e? Spas tu çiye pêş le'bê? Erê xwedê le'bê Zaxo çi ji min naçin? Erbîl bi Silêmanî bi Zaxo bi Duhokê bi kî vet ez çim? Bo çî dema yarî navbera Duhokê û Zaxo de bête kirin li dûmahîkê şer e. Xwedê derbarê vî tiştî rastî ne hemî beşer in we dikin. Axlebe axlebe hinde însanê teyî bi exlaq in meselen têne bêrê ji le'bê tiştekî wisa bête kirinî çi nişwêrî. Hindekî haşê xeberê we bêexlaq in dê berekî tiştekî havên sinetê hemî camê re ji dikênin. An ku ne ku ew tişte em hemî birayê têkin em hemî kurd in. Pêşiyariya tu dibînî çend kes in vê çenda henê dikin? Hemî yarî xwedê hindekin ne mezin in ne însanek wesa meselen mirov şermê jê bikit ew ê tu we dikin. Ew ê yê şerm ji xwe dikin ew jî dikevinî. Her dema yarî çê bibî navbera Duhok û Zaxo de li dûmahîkê çi çê dibîtin? Ekîd şer çê dibît. Bo çi ye va henê? We'ya wa kêm e. Yanî ev e henda sal e gele gele hindî bîra me têtin. Belê. Her dema Zaxo û Duhok vê kevin li dûmahîkê şer e. Belê. Yanî ma neşên heta nike çareseriyekê bo vê bibînin? Çareseriya li defa bi xwe heye. Tu dibînî çi ye eger çi ne? Eger fikir e. Fikir e. Yanî hindek cara meqûl e pênc şeşek bişên mel'ebekê hemiyê xirab bike? Ya weke fikir ne berfireh bît deve çêbît. Netîce ev e. Şer çêdibite navberan de. Ev bi xwe weko hesasiyek ye navbeyna her duwa de. Sebeb? Sebebê tu yê reîsî êkê Zaxo wekî dibêjin navê xwe divêtin, Duhokê jî her çi pê nevêtin navê xwe divêtin. Wekî hesasiyek dî yê navbeyna wan de heye ku de'ma nadî Duhok pitir e ji de'ma nadî Zaxo. Ke heqîqet mirov bixwe de'ma wê pitir e. Ew tiştê yarîzanê navdarê cîhanî bînitin Me pê çênabit ew îmkaniyete me nînin em wan yarîzana bînin. Ew tişêt nadî Duhokê tişêt îtîhadekê qaneh biket em neşên wê îtîhadê qaneh bikin. Weko hekem behra pitir bi layê Duhokê vediket. Hesasî navbeyna her duka de peyda dibite bi wasiteyê hikama. Anku ev e hemî dibîte eger û cemawerê kê şerî dest pê bikete? Evê yariya çûy ez pê şahid im jî ku cemawerê Duhokê bera deyna deyê Zaxo û gelek qesê ji kesê hatin gotinê ev xwe tiştekê tebîî ye yanî nav yariya de hemî tiştê tête gotinê çi Zaxo bi çi Duhok bi çi çi tişt bitin heta nav yê cîhanî jî de qese têne gotinê wekê çi qesa bitin. Dihî yarî hate kirin navbera Zaxo û Duhokê de. Duhok ê Zaxo fayde bû mane? Ew dewreya iqlîm e wesa hesasî navbeynê danîne wekî xola Iraqê. Ne şer çênebî wesa. Dî wesa şerek wesa çênebî. Wênegirê me şer çêbibû yan ne? 33 kes hatine girtin. Ew xwe îhtîmal heye hindek kesê heyne nav de. Vica belko bi xêr layan ve têne nav de, têne nav yariyê de. Merema we çi ye? Merema wana fitnekê hesasiyeke navbeyna Zaxo Duhokê de çêbit. Yanî her Zaxo bibit, her Duhok bibit. Serahet bo te bêjim fonê lew labçî nişmene wekî dê hemî ereb in. Tu hez Duhokê dikî? Eh bo çi hez Çi cihil Duhokê bû de gelekî xweş e? Duhok hemî li dev min xweş e. Ne bes çi cih. Hemû hemî li dev min xweş e çikî kurd e. Û li Zaxo? Zaxo jî her dîsa ve kurd e. Xweş e gelek. Cisir Ebasî pira delal. Ehlen ve sehlen serçava. Selametî. Xêr hatî serçavê min. Spasiyê we kim. Te ya gul Arîşit yana Dihok û Zaxo bûyî mane? Belê. Û şimêje were mane? Belê rast. Bû çî? Xwedê ez hîvî kim eku tabkanê çê bibin ne Dihokê çê bibin ne Zaxo çê bibin. Bû çî? Da mişkîle çê nebin. Lûk ev mişkîle hinê çi ye? Ev hinda sal e. Xwedê mişkîle haşê xeberê te hendek ecîm û ecîbî derkevin de zanî. Tiş ewî dî nizanin mişkîla kin. Vica eger me yanî ne li Zaxo biya an Dihokê biya minteqek dî mesela wekî Akrê biya wekî Erbîlê biya do gelek çitir bide. Tu dibînî ev e çareseriye ku cemawer neyête pêş. Cemawer bila bête pêş bes ku li van erdê herin bi mişkîle çênabin. Eku ne ne li Zaxo bin ne li Dihokê bin ne yê Zaxo mişkîla kin ne yê Dihokê mişkîla kin. Mam bêjîn ev e ev e hinda sal e em di vê arîşa henê de her dema yarî bihête kirin arîşe ye. Got erê ev e hinda sal e em neşên çareseriya vê arîşê bikin ka çi ye? Bira ev e xwedê hemîş bêaqilî ye. Ma alem wextê ev leystine çêd bitin bo keyfê bo zewqê ma ne weye. Yanî gerek yanî xwe yanî fêm bikin ev tişte yanî mirov îstîfade jê dikit keyfê pê dikitin ne pê şerî dikit. Vêje em em weke weke haşa ezû bê weke yê kund ku hirça bi kundka xwe dihatî. Mesela miletê Zaxo çi miletê Zaxo çi ye û miletê miletê Dihokê çi ye? Ma ew kî ye ew kî ye? Ma ne hezê na sêmêle hatî me vêrî. Ê sobayê ê vêrê dê ji te sêmêle. Ma ferqa vîrê an zaxo an dewekî kî çi? Mam bêjin ev e înatek e. Înatiş çi ye? Bo çi? Xwedê da bira te bo te bêje çi xelkê zaxo înat gel xelkê Dihokê nîne. Wela ne xelkê Dihokê înat gel yanî xelkê zaxo hebit. Heku em biçûbê em hemî mirovê yekî em em miletê Kurdî em birayê yekî. Te zanî bes haşê xeberê te hendek ecîm û ecîbê hene bêexlaq in te zanî van van mişkîlak in. Ana em qaziya em em Kurd em her erdeke em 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 birayekî in. Xwedê ez çi bêjim te hesasiyeke navbeyna cumhurî de hema. Sera çi ev hesasiye? Xwedê ez çi bêjim te hema cumhur e dê ki ji wan re axivi dê cumhurî dê hemî rabe ser xwe û hindekê te di nav nav de hema dimînin pê ku divan wek di cumhur hemî ne wesa ne wek mirovê dibînin. Nûke ez çim pêş lawê ve çi cara çi çê bi dê xweş nav ez ê çim bo xweşiyekê nebû yanî tiştek çim xweşiyek ez bibînim ji lawê. Ev şûle hene ji bê aqilî ye em hemî birayê têkin çi ferqa me û navbeyna me û Dihokê nîne em hemî birayê têkin. Ev tişte yanê ji mêje çê dibitin jî me nevêt ev tişte çi cara çê bit jî. Yê kevn e mane? Gelekî ev nevêt bêm salê şêsta da pênciyayî da me gulê bî ev tişteyê çê bîn. Tu tu gelek dîr çê ji kevn de hosa ye? Gele cara me gulê bî kevn ev tişteyê çê bî bes em hes nakin ya Rabî ev tişte nemînitin. Bûçî ev hinda sala hêşta çareserî nebûye. Xwedê çaresiya me em bêaqil in. Bêaqiliya me ye çikî em lazim destê xwe bidin destê yek. Çi navbeyna me û Dihokê nîne ke em feydeke bidin. Labûd her însanekî le'bê bike, tabkanê bike êk dê xusaret bêgihe. Mirov bil'ekes keyfxweş bit bûyê wî yê feyde dikitin. Ev ci çi ew bi çi ev e bin ferq nîne lef me. Em bêjin her ferq nîne em her birayê tê kirin û navbeyna me Dihokê em Çikî em nêzîktir in ji hemî dira gelê. Vîca ez dibêjim daîmen însan hindî tifaq bit, pêk ve bit. Bila keyfa biyaniya jî me neyêtin, xeyrî biyaniya jî me neyêtin. Ev bîte eger xeyrî me. Gelek, gelek ne baş e. Ev e yanî wextê nizba hindekê biyanî sehkinê bêjin berê xwe dê sehkê. Ev e her kurd din jî lêvayîk ve ne sera tiştekî çi ne meselen tepkanê. Bijin çi nîne xwe xêr tişt dê belkî xirabtir çê bitin. Vîca me nevêt keyfa kesê me bêtin, me divê daîmen ne bes tabkanê û xeyrî tabkanê jî em her birayê têkin û em destê xwe bikin destê yek de û keyfa me bo yek û du bêt. Cumhurê Zaxo ye. Eger çawa bit dê bit nasê Cumhurê Zaxo. Boçî? Wa şerker in û ne sekinî ne. Tu xelkê kî vey? Zaxo. Tu xelkê Zaxo yê tu hosa tavêje cihêlê Zaxo. Boçî? Xwedê ema çawa be yanî eke Dihok û Zaxo jî be exlebe nasê Zaxo ne. Boçî? Pa di qesa bêjine Îraqî, Îraqî jî qesa dibêjin Îraqî. Rastî mutexelifê nabêje tişte çê bêt. Tu xelkê kî vey? Ez xelkê Zaxo me. Nûke ekî dibêjin çend tu pêdivî dibînî çi dezgehên ragihandinê çi her duwiyane heke dibêjin ser hindek tişta pirêk kevin mutefiq bin ev tişte ne çêbît yan ne? Xwedê tîve tifaqek beyna her duka hebêt û xas nûke ev cîle ne cîlê zemanê şera ye û ew dîya tîviya mutefiq bin gelek çun. Kurdê Duhokê bin yan Zaxo bin yan Erbîlê bin yan Silêmanî ferq nîne em hemî birayê dêkin. Tîva tiştê toza çênebin. Çêtir e. Tu tu çi çareserî dibînî de ev arîşe got bijin rawestîtin bes bîtin. Xwedê bir ev tişte gelek kirê de ev tişte meselen nûker Zaxo çêbît rast e ji mêje çêbî ev tişte. Erbîl zanî, Silêmanî zanî, Kurdistan hemî vê tiştê zanî. Tiştekî gelek kirê de. Yanî çi bijîn ya bûye navek li ser me Duhokê û Zaxo. Xelkê Zaxo û xelkê Duhokê jî gelek tiştek kirê de. Bo me kirê de. Tiştekî ne şaristanî ye. Yanî eyb em birayê têkîn. Ya nave dê bet a nave dê bet. Her dê yek bet. A nave dê xisar bît a nave dê xisar bît. Hin tiştekî kirê de ez Gelek cara jî eger ne encamek ka kî dê fayde bît kî dê xisar e. Nexêr bes ev hema hesasiyeke çêbîye navbeyna Duhokê û Zaxo de. Ev tişt çêdibît. Ev tişte jî tiştek kirê de ez dibînim gelek. Dîtina kesekî bijîn li şari'î biçîtin dê ferq bîtin ji dîtina rojnamevanekî. Carê tu wek rojnamevan ev e çendîn sal e me guh li dengobasê şerî navbera bijîn cemawerê yana Duhok û yana Zaxo de. Boçî ta nûke û ev e çendîn sal e ev arîşe peyda dibin. Bija çi li Zaxo çi li Duhokê? Bi dîtina min diviya ba aliyetek hebitin bo kontrolkirina vî wezî ji ber ku eger nûke ev kêşêt henê em dibînin ku kêşêt gelek mezin jî nînin di navbeyna yana Duhokê û yana Zaxo de cemarî de peyda dibin di hindek yariya de. Misteqbelen dê arîşet meztir jî peyda bin eger nehêne çarekirinê. Diviya ba berdewam tewiyeka baş di navbera her du cemawerîtiyana de bihêne kirinê. Tewiyeka hindê ku giyanekê werzişî di nav wana de bête çespandinê, bi rêka berdewam kor û semînar bo vî cemawerî bihêne danê. Semînarê tevpişk di navbera cemawerê yana Duhokê û yana Zaxo de jî bihêne danê ku rabîta Piştevaniya her du yana tiştekî hevpişik çêkin li cihekê taybet dê tiştekê baş bitin. Wellahî carê em em û Duhok hevbendiyê me wek du bajêr viya şiyet xelkekî dî xurtir bin çikî em Mirovê têkin di mesela komalatî de, di mesela mêjoyê de, mêjoyeka hevpişk, kiltorekê hevpişk. Yanî ciyawaziyeka hinda mezin li navbeyna me û Duhokê de nîne heta nakokî bi gehnewî astî şer çêbitin. Gelek nexweş e viya cihêt peywendîdar, viya dezgehêt rewşenbîrî, rêkxirawêt medenî Her du hemî cîn ji rexê xwe ve hewldana bikin ev nakokiyê ji sedemê renge kevin bin çêbîn bes dîtina min ne sedemê hindê mezin in. Yanî çikî xelkê Zoxo Duhokê bo nimûne min ji xelkê Şêkudu nekuştiye. Bes hindek kes bîne sebeb hindek xelkê têkder. Em neşên bijin ew xelke pitir li Zaxo yan li Duhokê. Çikî pitiriya yariyê Zaxo û Duhokê ez amade bîme. Hindek car ji her du cîna biye, hindek cara jî ji terefekî dî biye, ne ji Zaxo biye, ne ji Duhokê biye nakokî çêbîne. Yan ji kesekî biçîk biye, yan ji kesekî cihekî dî biye. Ca rastî jî mirovî pê nexweş dibitin. Carê ev rêgên te gotîn yên yên çareseriyê Ew aliyetên ku ku bijin bihêne kirin. Tu nabînî gîrobûn ya keftiyê ji ber ku ev e êşeka kevn e? Rast e. Me li Zaxo hindek hewldan kirin. Senterê Zaxoyê Rewşenbîrê di gel Yana Zaxo çendîn caran semînar bo cemawerî pêşkêş kirine û yanî wekî dibêjin şîret kirine eger tiştê nakokî, şer, berana havêjin tiştê tosa çênebin. Bes her çêdibin mixabin. Hîn şera dike. Çawa ne? Serçava sağ bû. Hîn çi ne pêş labê? Belê. Yê Duhok û Zaxo? Belê. Ew kî ne şera dikin? Kî ne em hindek in yanî nav cumhurî de ew ne dige berhevtir çi ne pêş Ya yariya li Dihokê û ber encamê şirta demê bersîngê wa digirin û qesê dikirê dibêjine wana. Yanî yanî gelek car em çin pêşyariyê dê hên şirta em gidîne pislûbekê can dê li gel me axivin dibîne me derkevin an jî li pêşyarî de me em ser dikinê îsaca me tên dekirin. Îca hîn jî çi dikin? Beramber hindê ba caba deyn. Ha yanî tu tu jî caba wa dey? Ez ne. Ez Dihî yarî hate kirin. Belê. Zaxo jî fayde bû û Belê. Zaxo jî bû Belê. û her bawerî şe. Her biwarî şe belê dema yariyê da yarîkerê yan Duhok destê xwe navçe ve yarîkerê Zaxo dayî demê ketiye erdê. Ji ber hindê cumhurî eciz bû û beramber hingê cî yariya berî nûke li Duhokê hatiye kirin. Ew yariye jî navbera cumhurê Zaxo Duhokê da şert peyda bû. Ew jî eger hinde bû ki gelekî şona ew bûn ew ê li vê rê amade çûbûne pêş yariya Duhokê li wê rê gelek hatibûne qutan ji ber hindê bû. Ev egere rê da û ewan jî diviya tola xwe li yarîkerê Duhokê vekin. Yanî ji ber hindê neçûbûn ka dê kî fayde bîtin ji ber tol vekirinê çûbûn. Yanî her du la çûbûn. Tamam. Tu çi çareserî dibînî? Xwedê çareseriyê ma ve dezgeha ragihandinê ve tiştê belav vekin û hindek ev ê şareza di biwarê werzişî de mêvan kin û ev e bo genca ba xwe min çiku ne hemî kes in hindek kes in dê bi van şûla rabin hemî dikevin hê. Tu çi ye pêş? Ez çim belê ye. Tu şera dikî? Ne bar ke. Zîdebarî eger hindek îcraat ji bêne kirinê xirab nînin îcraatê qanûnî. Hindek kesê heyîn ku têkdanê dikene dibine sebebê hindê her du yane pêk ve hevrikiyeka ne şerîfane dikin. Ev têkdana henê jî belkî ne li ser astê werzişî li ser gelek astê dî jî peyda dibin heta yê siyasî, yê civakî, yê hunerî heta ku xelkê her du devera jî digihete wî astê dilman di navbêna wan de çêdibitin. Axiftina hey axiftina ku bijin ya cadê yan jî ya kolanê babet înat e di navbera herdukan de. Axir înatiş çi? Ez bi xwe xelkê Zaxo me bes gelek hez li Duhokê dikim. Ez ne cemawerê çi yana me jî bo zanîn. Bes pa yana Zaxo her çi nebit ya bajêrê Zaxo ye. Yana Duhokê jî ya parêzgeha me ye ku ya bajêrê Duhokê ew jî her bajêrê me ye û em êk bajêrê ne bi êk cihê ve girêdayîne ew jî parêzgeha Duhokê ye. Ez dibînim yanî diviya ba xelkê me jî wê îhsasê bikitin. Ku Duhok jî ferqî nîne her Zaxo ye û Zaxo jî her parêzgeha Duhokê ve girêdayî ye. Em êk zimanî taxivin. Di êk manteqê de bi êk kultur em yê di nav êk de dijîn. Bes hindek kes dê her hebin van têkdana bikin. Ez bînim eger ev kesê tenê ji radet gel wan de bêne kirinê dê tiştekê baştir hebidin di mustaqbelin de jî. Ew hindek kes in we dikin. Hindek kesê biçîk in ya ji min re. Kesekê mezin nîne. Tu xelkê kî vê? Ez xelkê Zaxo me. Xelkê Zaxo. Belê. Bes ev e gelek gelekî şimêj e û tanûke çên bijîn mêjûyeke digel hindê. Erê tanûke neşiyayîne çareseriya evê evê çendê bike? Bawer ke çi bêj me din. Hecî tu bêjî çareseriyek bo ev. Bikin ma tiştek basît e ma çawa neşin bikin. Çi çareserî heye? Şên kamîra deynin ev kesê tu dikin şên bigirin deste ser kin de tehwîlî dadgehê bikin dê çê be tiştek basît e. Gel vêrê vija çi yarî li Duhokê bîtin çi li Zaxo bîtin arîşe çêdibîtin. Xwedê malê her ew cumhûre ye, her ew cumhûre ye çi te wêrê. Zaxo bitin li Dihokê bitin. Zaxo kêmtir e şima şerê yani Zaxo ew şere bêt kirin nîne ew tişte. Zêdetir kêmtir yani yeke leb Dihokê bêt kirin behra pitir Dihokê ye. Yani nok tevit qîbelê Zaxo ya şima. Di kar ez te tiştekî bêjim. Ne ku ez ê pişta Dihokê ya girim. Lê bila. Wekî yarî li Dihokê bîtin cumhûrê Zaxo tê te pêş mane. Belê. Bes wekî yariya Duhokê li vêrê bîtin, cumhurê Duhokê kêm bi tête pêş, mane? Yaş min ve. Tamam. Nûke dihî yarî hate kirin navbera Duhokê û Zaxo de. Zaxo jî fayde û di Zaxo jî de bû her bû arîşe. Xuda û tebîetê hindek kesan e. Ew di her wekin. Yani tu yaş min ve tu çi lê bikê dê her ev kes lazim sîstemek hebit bû deynatina wan kesa. Çend kesek nav cumhurî derî nexwarê wekû polîs medenî bit. Dî wan kesa diyar kin hem belku ne deh kesin jî. Yaş min ve ne deh kesin jî. Tu çareseriyê çawa dibînî? Ez ji wek wî dibînim rastî. Hema sîstemek kamîrê deynin, sîstemek polîsê medenî deynin. Deynin hema çi nav cumhurî derîn nexwarê ke medenî deh kesekin we dikin. Hema li Hewlêrê ew ger Zaxo û kî bîngê ke ne ne ne. Pêşmerge Silêmanî bî e. Deh yani deh şexsa ew sahe ew sahe xirab kir. Ew sahe xirab ama deh deh şexsekin şên bigirin. Gît kîrê ne ew deh kes e? Ama herin yê cumhurin Zaxo e. Her yê Zaxo ama dê kî be. Bes bavê bite le'ba Duhokê û Zaxo û li Duhokê bitin. Ew û kevne ev înataya hey bes bo her cumhurê Duhokê ji mişkîlat ke mal Sêmêlê Sêmêlê le'ba Zaxo Duhokê bî. Got xwe Zaxo cewî ye bî. Li Sêmêlê cumhurê Duhokê hate bî ev mişkîl ev me xuliqandin. Înat çi? Bu çi jî? Ma ma çi ferqî heye navbera Duhokê û Zaxo de? Çi ferq nîne ende şexsekin Her yek in, birayê têk in ferq nîne. Bes pa çend kesek Êşeka kevn e. Êşeka kevn e û wek vîrusek e na derkevit ya şima. Bes xaleka dî ya muhîm ya heyviya. Dezgehê emnî yêt me her du ka yêt Zaxo û Duhokê. Ev e mişkîle ye. Yanî viya her du cîn dezgehê emnî serhindê rawasin ev kesê têkde rastî jî êdî xilas bêne destnîşankirin. Yanî xeteka sor bo van kesa bête destnîşankirin. Dehekin û ev çend sal e. Ew kese neêne destnîşankirin. Çikî li Zaxo ew Dîtina min wek ez min gelek dîpçon ser vî babetî kirî, diyar bîye komaleka xelkê ne, êk, du, deh, 15, dezgehên emnî jî dibêjin em nizanin ev ê tene. Di mahêkê yariya Zaxo û Duhokê ku duhî bî, 33 kes hat bîne girtin, ez çûme wêrê min ew kese hemî dîtin. Di gel polîsa rîniştim. Pitiriya wan ew bî neyê têkder. Yanî hindek ji wana gelek biçîk bî, min zanî eva neşiya birevin. Anku ew ê girtîn ev ê dest digel babetî nemane? Yanî pitiriya wan ew bîn. Ez çi ez neşim qirarê dim va dest gel babetî nebî. Bes min gotê ka evêt esasî. Evêt hîn jî nas dikin. Evê te têkderêt yekem in. Yanî her dema berê yekem bita avitin evê te ne. Ka evê te? Gotî me bes evê yê digirtî. Min got kewa te wan şiyaya xwe xilas dikin. Wan şiyaya birevin eve biçîk bîne neşiyayne birevin. Cemawerê Duhokê hat bû? Diyar e hindek cemawerê Duhokê jî hat bî bes ne pî hecmî bî. Ne hind gelek boş bîn û cemawer tîkelî êk bî belkî ê ku du nas nekiribin an ewî dî nekiribit. Ema cemawerê Duhokê û Zaxo hem yariya berhev dibin.